Ji bo hilbijardina 31 adarê hevserokên bajaran yên HDP li Enqerê di navenda giştiya HDP da civiyan. Di civînê da hevserokên Partiya Demokratîk a Gelan Sezayî Temellî piştî diyarkirina stratejiyên hilbijardinê desthilatiya Tirkiye rehne kir. Van demên dawî da Serokkomarên Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan di axaftineka xwe da HDP rexistineka nêzî teröristan û layênê dabeşkeriyê tewanbar kiribû. Temellî di vê civînê da bersiva Erdoğan da û got yê ku ji me re dibêjin dabeşker, bi xwe dabeşkerin. Bölücü kendileridir. Kürdü, Türk'ü, Sünni... Dabeşker bi xwe ne. Heke hûn dixwazin Kurd, Türk, Sünni, Alewî li kî derê tên dabeşkirin bibînin, li AK Partî mêze bikin, li Serokkomar Erdogan temaşa bikin. Serê sibê heta êvarê dabeşkirinê gur dike. Li vê derê bi qasidê we cardin bang dikim. Em ê destûr nedin wan ku vî welatî dabeş bikin. Çend roj berê Seroka Giştî ya Partiya Baş Meral Akşener di tweeteka xwe da piştgirî dabû AKP û MHP'yê. Akşener gotibû em naxwazin îdirê HDP qezenç bike. Li ber vê jî em li îdirê namzet diyar nakin. Ser vî Sezayî Temellî bi zimanekî tund Meral Akşener rehne kir. Cumhurbaşkanının yapmış olduğu... Tiştê ku AK Partî derheqê me dike, Serokkomar dike, nefsî wê Partiya Baş jî êrişan bi ser me de tîne. Ew jî dijminatiya HDP dike. Diyar e ku Partiya Baş jî ji gotinên nefret û dabeşkirinê xwedî dibe. Lê pêwîstiya Tirkiye bi van tune ye. Di civînê da hevserokê HDP Sezayî Temellî li ser tecrîdkirina serokên giştî yê Partiya Karkerên Kurdistan Abdullah Öcalan jî sekinî. Temellî got desthilatiya Tirkiye dixwaze hemû Tirkiye têxe bin perê tecrîdê. Türkiye ağır tecrit koşullarında. Evet. Tirkiye dibin tecrîde giran de derbaz dibe. Belê, ana Birêz Öcalan dibin tecrîde giran de ceng dike. Lê desaladariya Tirkiye dixwaze vê cengê tecrîdê bi ser hemû Tirkiyeyê belav bike. Gava dem Kurd dibe di nav desthilatî û opozisyonê da jî pozberî her ku diçe zêde derdkeve pêş. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.